Ew wek sebzeyên hişkî di hesnê balkona min de lêzkî xemla mala min bû ketiya li erdê belav bû. Ew kuşt û li wir hiştin zalimên bi ku tew bê fedî li ser meytî wî dimizicî desthilatdarî ka rû ka rû. Dizî dizî êşa wî ez kuştim û kirim mû. Payîz e, sibe ye, sar e. Ma kê dizanî vê pankartên destê me wê ji cendekê me re bibin betanî? Ma li vê dinyê çend mirov li xwîna hevalê xwe şewitîne û serserkî şûşî erdê bûne? Ma li vê dinyê çend mirovî goştên hevalê xwe ji ser xwe daweşandine? Dewleta we serê we bixwe. Naxir e, paytexta we serê we bixwe. Axur e, dilê kafiran bi bisulmantiya we dişewite. Xezeb û rebenî ye ku mirov bi dînê xwe serî xwe mezin bike. Li erdê qîmetê perçê laşê me kedkaran nîne bi qasî gemarê li ber garê li çem lênê. Ji do de her tişt amade kirine ji bo rêwîtiya mirinê. Trênê, trênê tu me bi ku ve dibî trênê? Trênê, trênê, bisekine trênê. Te çîpeke min û destekê hevalekî min li dû xwe hiştine trênê. Trênê, trênê, bêxwedîkê trênê. Hesinê, xayinê. Xulama mirinê trênê. Digotin mirin e, malneketo çima hûn nabêjin ew hêrandin e. Bi zendê xwe bêvil û çavê xwe paqij dikirin û digotin, Çend kevok û qulingan li Enqereyê lîs û rêya xwe wenda kirine. Malneketo çima hûn nabêjin mazûwanan hemû kevok û quling bi ser hev de şer jê kirine. Nedihat gotin. Mirina şor qirikê diperitîne, nayê gotin.